Dembaş bînerên hêja, beriya du şeva li ser cada Barzan nêzîk Riksos rûdaneka trafîkî di navbera du trombêla de durist bû. Demekê de ku şofêr êk ji wan trombêlan demê birîndar bûy tête rewanekirin bo nexweşxanê. Di wî demî de hindek pare û her dîsan mobayîl û gelek pêdiviyên wî yên dî di nava trombêlê de hatine birin. Niha hatiye seredana Ajansa Xanî Televîzyona Duhokê kiriye ku viyaye çêroka xwe vegerîtin bi hindê ku ew tiştên wî ew ên hatine birin bihêne dîtin ve. Kak Emar tu bi xêr hatî, tu bi me behs bike rûdan çawa bû, saet çend bû wextê rûdan çêbû? Zor sipas baba. Berî du şeva saet sê şevê li xwaringehekê ez ê derketîm li rêka Riksos Demo çêbûy. Demê rêdanê çêbûy gelek xelk ez gandî me nexweşxanê li nexweşxana Tawarî ya Baroşkê. Demê ez gehanştî me wêrê ez ê bêhoş bûm maş xwe nebûbû. Piştîngiyê bi sê çar saetaka maş xwe hebûye û zor car elhemdullah ez ê bi selamet bûm. Lê mixabinî ve gelek tiştê min ê taybet wek telefon meblexekê kêm e bes hindek wusûlatê yê di xwaringehê sarê de û gel pasport ew hemî tişt yê hatîne berzekirin anku hatîne birin ji sarê de û telefon hatiye qefilkirin. Demê rûdanê saet 3:15 deqe rêdana çêbûy. Li mala min 3:27 deqe telefona min a kirî, kesekî caba telefonê a dayê gotî ev vî kesî xudanê trombelê, xudanê sarê yê arîşek dehmeka kirî gihandiye xestê. Yê bi selamet e, micered dehmeka xefîf e û gel mala min a xiftî gotî yê baş e bi selamet e, heger hin jî mihtac bin dê me dîf hewe re hewe bibe me nexweşxanê. Lê piştî hingê telefon yê hatiye Qefilkirin û hetanokê jî aşkera nebûye, telefonêt min, tiştêt min nav trombelê de hatiye berzekirin. Belê. Te daxwaziya te çi ye? Te viya çi bigeyînî? Peyama te çi ye? Daxwaziya min ew e her kesê ew tiştêt min, mistemsekatêt min, ji telefonêt min, ji wisalatêt min, gelek tiştêt min ê Taybet, heger vê hebêt ez dixwaz bikem gehîne me yan gehîne li qenatê hewe radest bikin. Lê heger ewî miteemid birbin çiku wusulatê ji çekmeçê sarê hatîne birin. Taybet, heger em dê bi rêkeyeka yasayî şikayetê keyn dawekê keyn û tiştekê yanî Nexweştirîn tişt hestekê nexweş e, eva min dîtî li duhoka me wê aramiyê em bînîn, demê kesek kevî te tûşî rîdanekê pêvît xelk harîkariyê bikin lê ya min tiştekê zor ê seyr e, tiştêt min hatîne berzekirin ango bît hatîne dizîn. Yanî bilmuqabil ka birayê evê min ê dehmandî birayekê me yê Êzdî ye, ser vî halê ve min serê wî ya dehmandî ez ê efû kirîm û gel min ê rastiya wî û gotiye min ka tu çi pêdivî ez ê hazir im. Yanî bilmuqabil evê kews û karê hatîne endav serê min tiştêt min ê birîn û yê hatîne berzekirin. Tiştekê yanî bo mirovî nexweş e. Em gelek rûdanê dibînîn demê sarek, trombêlek, episojît xelkê me yê bifaye dê rast in horîkariya wî kesî ken wek menewî in wek madî in dê horîkar bin para bo kom ken wek tiştekê basît e jî wek nav baş e. Lê ev tiştekê seyr e ewil halet ez ê dibînim li vê duhokê de ev tişteyê hatiye kirin. Te skala tumar nekiriye. Dê tumar key bijîn te behsê wisalatê kir ew çi wisalat in nav de? Ez xwedanê xwaringeha met'emekê me. Ew wisalatê min taybet yê mitealiqe bi xwaringehê ve. Yanî wusûlatê min ê taybet yê gelek kirîn û firotina kes tiştê di met'emê li xwaringehê de. Dê skalaya tomar key? Ez dê mecalî dem heta du rojê dî 24 saetê dî ev vîdeoya bête balavekirin bît Ew tiştê geheştîne destê wî heger bo min zivirîn teve sipasî wî keyin em memnûn în bigihîn te min bes heger heta 24 saetê dî negehişte destê min pêvît ez çim şikayetê bikem û keme sikalet. Zor spas. Spas bi te. Gelek memnûn. Belê bînerên hêja ev e bijîn wekû daxwazî û gazindên welatiyekê bûn ku beriya du şeva torombêla wê tûşê rûdanekê bû. Demê ku xelk lê kom bûye û hindeka gihandiye nexweşxanê, di wan deman de hindek tiştê wî di nava trombêlê de.